Ber ku di cihekê ku em bêjin parçekirin, şer, hilweşandin, koçberî, neyartî û dijbertî û neqebûlkirin pêş diket ama li deverên ê em bêjin Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê biratî pêş diket. Yekîtî û avakirina baweriyê di navberê pêkhateyan de dihate pêşxistin. Û bi hevdu re modelek yanê veqetandin. Her wiha Doktor Osman Şêx Îsa anî ziman ku pêwîst e modela Rêveberiya Xweser ji bo avakirina Sûriyeke nû û adil bibe bingeh. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê Rêveberiya Xweser gerek dike bibe bingehek ji bo giştî Sûriyê û û giştî Sûriyê yanê li ser esasê vê modelê Sûriyeke xurt were avakirin. Sûriyeke em bêjin nenavendî, demokratîk, wekhevî, hemû pêkhatê tê de werin cihê xwe bigirin, destûrîkî wisa hanekî dî sivîl, pir alî. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di heft salan de têkoşîna bi destxistina jiyaneke wekhev û demokratîk ji bo tevahî pêkhateyan, xizmetkirina gel û misogerkirina parastina herêmê didomîne.